Li bajarê Helebê bawernameyên bi zimanê Kurdî û Erebî li ser xwendekarên navîn û amadehî hatin belavkirin. Belavkirina bawernameyan li dibistana Şehîd Cûdî Amanos ya taxa Eşrefiyê pêk hat. Mamoste, xwendekarên dibistanê û xwendekarên ji Şehbayê jî beşdarî belavkirina bawernameyan bûn. Li wir beşdaran bi dawîbûna sala xwendinê pîroz kirin û nêrînên xwe anîn ziman. Refa heft fêrgeh yekemîn Lucey Mistefa. Wek wedeya em tê re derbas bîne ji nizûh jî xwendekar ji Şehbayê hatin Helebê û dîsa vegerîn derbasî dibistana bî. Eva nebî na pişt vê xwendekarina neskinî û ev xwendekaran dîsa bi xwe bi ser xistin, fitilîn xwendinê xwe bi ser xistin û wek jî nêzî 1000 1200 xwendekarî me li Helebê heye ji refê hefta heya refê amadeyî ê siyem. Nêzî 15 rojî jî ezmûn qedimandin. Xwendekarê me ji ber ku bi zimanê xwe dixwînin, xwe bi zimanê xwe bi ser xistine, ziman gelekî girîng e ji bo hebûna me ye, zimanê me nasnameyê me ye. Wek ku zanin û Sûriyê pir herb derbas bû xasen ê ser Kirmancan. Lê me zimanê xwe bernede û em dixwînin û em em ê bi ser kevin û em van hemû gelan dikin ku dest ji zimanê xwe bernede û lawê xwe qiçikê xwe bişînin xwendin. Hîro şehadetê me ye, hîro hîro bernameya em xwe bibin. Em pir pîroz in, em pir serbilindiyekê hatine. Manê em serbilindiya xwe bikin. Em xwendinê xwe jî em sekin xwendinê me çawa bû. Gureyê rewşê me em tê de em tê de hatin dijîn. Rewşekî pir pir xerab bûbû û ji ber vê yekê jî ku rewş rewş em di şer de di şer de hatine jiyîn û şerekî taybet bû jî. Me xwendinê xwe jî kir û em xwendinê zimanê Kurdî jî bi serbilind in û em xwendinê xwe jî ji ber nadin. Xwendinê me jî nasnameya me ye, xwendina me dîrokê me ye. Em vê dîrokê pêş bixînin, em em dîrokekê bi xwe re çêkin û çi çêbe bila çêbe em xwendinê xwe ji ber nadin.